Belê temaşevan hêja niha jî mê biçin Almanya li cem berpirsê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava li Almanya berêz Dilşad Mele Hemze. Mamoste Dilşad dema te baş be. Dem baş. Mamoste Dilşad hûn wekû Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan bi hemahengî li gel Dezgeha Şivan Perwer hûn çalakiyekê li dar dixin. Baş e armanc û mebesta we ji vê çalakiyê çi ye? Belê îro em û Dezgeha Şivan Perwer ya Hunerî em şeveke hunerî bo bi piştîvanî wek bo xelkên wan teqîn Qamişlo em çêdikin. Belê. Ev çalakiya me berdewambûneke ji çalakiyên Encûmena Niştîmanî Kurdî li Ewropa re ku ku berî du heftiyan li bajarê Hêrnêk hatibû lidarxistin ku piştî du rojan li yazdehê mehê yek Berlîn tê de darxistin û ku şazdehê mehê ev ev programa çalakiya li Hanover bi dawî tê. Çalakiyekê li bajarê nêzîkî Hanoverê li Hildesheimê û îro jî em wekû Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistanî Rojava û Dezgeha Şivanperwer em vê şeva hunerî li bajarê Dortmundê de li dar dixin. Belê. Belê berêz Dilşad wekû diyar e jî tu niha li cihê çalakiyê ye. Baş e tu kes hatiye, tu kes beşdar bûye. Li gorî pêşbîniya we hûn ê çiqas pereyan bidin hev ji bo zerermendên teqîna Qamişlo? Belê bi rastî li dora demjimêrek û nîvekê maye heta şev dest pê bike. Hê hunermend jî baş nehatine wekî hunermendê me jî hê hazir nebûn. Hê wexti heye xort holê hazir dikin wekî dibêm alîkariya dikin me ala ew wekî dibêm em haziriya dikin. Belê. Li gorî li gorî çikê me wê baş alem beşdar bibe, baş kesa peywendî kirine, baş kes wê wê beşdar bibin. Her wiha gelek xwêrxwaz jî wê wê bi awakî dî weke dibê wê bi awakî xwebexşî wê weke dibê yanî beşdariyên me re di vê şevê de bikin. Bi rastî em em gelekî geşbîn û gomkaribin îşev em tiştekî bo xelkê Qamişlo bikin. Her wiha em jî û ev çalakiyên bi werên jî ê encûmenê yê ku Ê ku êne kirin û ê ku hatine kirin jî êdî bi hev re komîte têne têne avakirin û ew komîte wê li Qamişlo wê li wan xelkên şehîdên teqîna Qamişlo ya dawî de wê werin belakirin. Belê. Belê, hêviya serkeftinê ji bo karê we. Gelekî spas berêz Dilşad Mela Hemze, berpirsê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava ji Elmanya ji cihê çalakiyê bi awayekî zindî tu li gel me bû.